Dîsa di Polîtîka Azad hêzan test dike, ew jî behsa Tirkiyê dike, dibêje dewleta Tirk a dagirker li Rojava û Başûrê Kurdistanê ji bo êrîşên nû yên dagirkeriyê gera xwe ji bo zehkirina derdorê zêde kir. Aliyekî van geran gorî ku Polîtîka Azad nivîsandiye Bexda û Hewlêrê û aliyê dinê jî Mosko Şam e. Ji van geran a ku zêde bal kişandiye gera Wezîrê Parastinê yê Tirkiyê Xelûsî Akar û Serokê Fermandariya Giştî ya Artêşa Tirk Yaşar Guler a li Bexda û Hewlêrê bû. Akar piştî ku bi Serokwezîrê Iraqê Mustafa El Kazimî re li Bexdayê û li Hewlêrê bi Berzanî re rûnişt, bi armanca dagirkirina Şengalê gev xwarin. Li gorî ku Polîtîka Azad nivîsandiye dibêje niha bi van kiryarên Tirkiyê ev daxuyaniyê ku dide ku gefan dixwe ew ê yanî Şengalê dagir bike an bombebaran bike dide xuyakirin ku ev yek dixwaze hêzan tês bike bi taybet hêzên Amerîkayê bi hatina rêveberiyeke nû rêveberiya a Joe Biden yanî dixwaze wê têxe bin têstekê dida ku nas bike gelo wê piştgiriya wê bigire an piştgiriya wê negire di van êrîşan de li ser Şengal û herêmên ên derdorê. Dîsa di El Erebî El Cedîd em bimînin vegera DAIŞ li Iraqê hin nîşane hene ku şaneyên wê ji Sûriyê derbasî Iraqê bûne. Tevî rewşa a seferberiya ewlehî li hemû bajarên Iraqê jî bi taybet li aliyên ên başûrê wê jî piştî ew êrîşa a xwekujî derketiye ku di encamê de 35 kes hatin kuştin û 100 kes birîndar bûn lê belê DAIŞ operasyonê xwe dewam dike bi taybet li Bakur û Rojavayê welat pêre jî li gorî rojnameyê dibêje çeteyên DAIŞê beriya du rojan kemînek çêkir ji tirimbêlên ku endamên Heşda Şebî tê de hene li başûrê Tikrîtê li parêzgeha Selahedîn ku di encamê de 10 endamên çekdarên ên Heşda Şebî hatine kuştin yek ji wan jî fermandarekî navdarê yê lîwa a 22 di Heşda a Şebî de herwiha 11 yanî 11 kes jî ji Heşda Şebî birîndar bûn. Herwiha rêxistina DAIŞê êrîşek li bejahiya Hedar li Neynewa pêk anî, pêre jî hêzên hevbeş ji artêşê û Heşdê kir armanca xwe. Di encamê de, di encama vê êrîşê de yanî birîndar çêbûn ji wan hêzan. Herwiha êrîşeke din ya DAIŞê çêbû bi bombeyekê li ser artêşê li Rojavayê Enbar li nêzî navçeya Rutba yan girêdayî a sînorên ê li gel Urdunê ku di encamê de leşkerek hate kuştin û kesên dîtir jî birîndar bûn. Fermandarekî berpirsekî Iraqî dibêje ku ew şaneyên ku li Iraqê niha çalak bûne û operasyonan dikin û kuştinan dikin ji Sûriyê derbasî Iraqê bûne yanî tesellul bûne bi awayekî veşartî derbasî Iraqê bûne bi piranî jî Iraqî ne û bi piranî jî kesên xwekuj in ku êrîşên întîharî pêk tînin. Ji xwe li gorî rojnameyê dibêje yanî rewşa ewlehiyê li ser sînorê ê Sûriye û Iraqê hinekî lawaz e bi taybet di navbera ew sînorê ê ku hêzên rejîma Sûriyê dest daniye ser ji ber ku têkilî û tensîq di navbera wan de tune ye. Herwiha gendeliya heyî ji aliyê hêzên rejîma Sûriyê dihêle ku ev kesên û çeteyên DAIŞê berê xwe bidin Iraqê û li wir jî êrîşan çê bikin. Li gorî ku tê pêşbînîkirin ew endam an çeteyên DAIŞê ên ku niha li Iraqê ne û dibe ku operasyonan û çalakiyan bikin hejmara wan digihêje 300 terorîstî. Di National Interest em bixwînin dibêje xwepêşandanên yên li dijî Putin li Rûsyayê dê aloziya di navbera Rûsya û Amerîka zêdetir bike. Li gorî rojnameyê dibêje vejînkirina a opozisyona a Rûsyayê ji xwepêşandanan re piştî çar salan ji serokatiya Donald Trump dide xuyakirin xaleke girîng eşkere dike li ser têkiliyên Amerîkî û Rûsyayê. Ji xwe li gorî rojnameyê dibêje Rêveberiya Biden mafê wê heye ku piştgiriya prensîbên ên demokrasiyê bike li ser asta cîhanî ji xwe an jî yanî tekez bike ku dikarin hilbijartinên ên demokrat azad li Rûsyayê pêk bînin an jî mafê Rûsan heye ku derkevin xwepêşandanan bêyî destwerdana polîsan lê belê li gorî National Interest dibêje gerek Rêveberiya a Amerîka bi baldarî li axaftinê xwe û daxuyaniyê xwe binêre, bişopîne. Ji ber ku Rêveberiya Amerîkî nikar vê yekê bêje an piştgiriya Alexei Navalny bike bê ku rejîma a Rûsyayê were raştin. Yanî tê zanîn ku ev pirsgirêka heyî li Rûsyayê li dijî rejîmê ye eger ku Amerîka. Piştgiriya opozisyonê bike, yanî tê wateya ku ew dijminatiya a rejîmê dike, dijminatiya Putin dike. Ji xwe Rûsya jî tê naskirin ku ew hêzek gelekî xurt di aliyê nuklerî de bi taybet di sala a 2021 de. Bînerên hêjan hajî me berê xwe bidin karîkatoran.